Anamur yerli abi, anamur yerli abi. Yerli anamur abi, yerli anamur abi. Her demsal li gorî xwe taybetmendiyekî dihewîne. Li Enqerê havîn gavaciyê xwe radestî payîzê kir. Dema feqiyan jî bi dewlemendiya meywe û sewzeyan xwe nîşan da. Di bazara meywefiroşan da gerîn çavê mirova bi keskatiyê aram dike. Lê bankirina meywefiroşan jî mirova di dîroka meyweyan da digerîne û hişyar dike. Her cüre meywe em dikarin di vê bazarê de bibînin. Meywe û sewzefiroş her çiqas bangî mişteriyan bikin jî firoştin bi dilê wan nîne. Dibêjin li ber aboriya Tirkiye zor kes tên bazarê lê kêm dikirin. Ez Kenan Kesiciler, bajara Digorê me 25 sal e. Ez 25 sal e vî bajara Enqerê vî şuxlî dikim. Roja me em şeşada sêzû dertên serê îşê xwe. Heta êvarê 11 û 12 vî şuxlî dewam dikin. Bazara me adîtina we jî müşteriyê me kêm min. Meywefiroş ji kêm firoştinê gilî dikin. Lê kirya jî ji giraniya meywe û sewzeyan gilî karin. Yê difroşe ji kêm firotinê yê dikire jî ji giraniya meyweyan nerazî ye. Lê dîsa jî firotûn û kirîn bi hev re dimeşe. Şu anki ekonomik kriz Qeyrana aborî niha di bazarî da ye. Xanimekê digot mixabin ez 2 saeta digerim çentê me valê û min hiç tiştek nekirî û gazindekirin û çû. Em jî wesanîn. Her gav bi dilekî aram bikarîn tiştekê bikirin. Ez digel hevjîna xwe hatim. Eva saeteke digerim hêjî me tiştek nekiriye. marketlerdeki fiyat Bihayê marketan ew qazgirane dest dişewitîne. Bazar baştir e. Pêla aboriyê bi awayekî ciddî bûceya me xirab kiriye. Herkes bilindiya dolarî weke hicret nîşan dide. Alaqeya dolarî bi sebzera çi ye? Ez vî fêm nakim. Gava pileya hewayê da dikeve, çay dibe vexwarina herî girîng. Çayger tepsî di dest da û di nava tepsiyê da komek çay yek yek dezgeha digere. Çayger jî ji meywefiroşan ferî bankirinê bûye. 720 dezgahı ye. Kadera 300-400 çay hem difroşe. Zaten gel havalı mecbur durmuyorane nereden hem böyle nastinen. Hatta evare çay edin. Hem teraj de lastinen. Bre firoşvanê vê bazarê Kurdin. Agirî, Qers, Amed, Riha, Anatoliya Navîn hema li her bajêrên Kurdan kesek dişeyî bibînî. Di vê bazarê da bi Kurdî dikarin bêjin firoşvan Kurdin. Kirya jî pirê wan Tirkin. Mizexerên Enqerê hêdî bazara tercîh dikin. Sedema vî jî ew e ku market hinekî giran e û ji bo wî jî dibêjin ku tiştên bazarê hem nû ye û him jî li gorî marketan sivik e em jî bazarê tercîh dikin. Belê bazara Enqerê bi vî şêwazî bû. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.